Ew kirine û hatin mûşeka diyare têne armanckirin. Yanî ziyan, tu dikarî ji me re behsa ziyanan bikî? Bi Xwedê em yanî ew rewşa çûn û hatinê ne yanî ne em çûn û hatin tune ye û ew peywendiyên peywendî jî yê înternetê wa birîne Xwedê ne ne diyar e na wela. Niha kareba, elektrîk, înternet hatine birîn li ser bajarê Dêrikê. Belê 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 kereb tune ye, bi xwe re wextê kereb tune bê em enternet jî tê birîn. Bêguman yanî rewşa gundan çawa ye Ehmed? Belê. Rewşa gundan çawa ye? Cudatir e di ji rewşa bajêr, gundê ser bi Dêrikê ve. Rewş rewşa şer e, rewş nexweş e, milet yanî yanî eva em em yanî min çend xelkî tên bas gaziya xwe ber û ezmana dikin tê hêvî de tê de tê kesekî de nemaye ne ji dîsa hêviya dua û lavlav ji ji yezdan bi rastî yanî rewş nexweş e û mileta yanî xelk zarokin pîrekin tenê yanî xelk hêviyê bi xwedê dikin yanî. Pêla derbideriyê pêla derbideriyê dest pê kiriye û beref ku ve diçe Na na ew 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 nebûne bes herî malê xwe li malê xwe tenê rûniştine û yanî yanî rewş bi giştî nexweş e bi rastî lê ew pêla penaberiyê dest pê nekiriye. Baş e. Gelek spas ji bo nûçe her du nûçekanên me. Dixwazim hûn bi me re bimînin. Eger zanyariyên nû hebin em ê carek din peywendî bi we re bikin. Ez nizanim hevkarên min li kontrolê eger çalakvanê ku bi me re amade ji Serê Kaniyê heger amade ye em ê berê xwe bidin Serê Kaniyê da ku em zanibin rewşa Serê Kaniyê çi ye ji ber ku yekem bajar yan jî derdora yan jî herêm wekû mantîqe hatiye armanckirin Serê Kaniyê û Girê Spî bû. Baş e. Baş. Hevkarê me dibêjin çalakvanê ku biryar bû bi me re bibû mêvan ne amade ye. Lê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe ku li vir li stûdyo bi me re amade ye Birêz Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz sedem çi ne ku Amerîka xwe ji herêma Rojavayê Kurdistanê kişand û em gihîştin vê astê? Berî her tiştî êvara baş, êvara xelkê me baş bî. Bi rastî ev rojek gelekî nîgeran e, rojekî gelekî reş e, rojekî giran e bi ser miletê me de hatiye. Em hêvîdar in ku Eziyetek eziyet negê miletê me û penaber nebe û ew nebe û hêzên navnetewî karibin vê êrîşa Tirkî li ser Herêma Kurdistana Sûriyê ragirin. Ew bi rastî yanî Amerîkî ne ku paşkêş kirine ji mentiqa Rojhilata Furatê lê bes ji du nuqta tenê ew cihê ku leşkerê Tirkan e êrîşî ser wê kirî xwe ji wir dan alî. Yanî em bixwazin nexwazin Amerîkîya destpêkê rast got yanî diyar e ku tewafuqek çêbûye. Eger tewafuqek çênebûbaya ew tesrîhatê Trump ino Kurdan ber şer kiriye bi muqabil pere û ew şerê eşaira ye û ev şerê bê talî dibê ku em xwe jê bikişînin û ew qisê ne şêrîn yanî ku kirin bi rastî jî îro cenabê Serok Mesûd Berzanî jî lê vegeran li wa gotinê wî piştî Gelek ji Kongresmanê Amerîkî, Wezareta Xaricîya Amerîkî, Wezareta Bergiriya Amerîkî gelek rexnê tund li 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 Trump girtin û û em bên cemhûrî û û û demokrat tev di weke du hizbê serekî li Amerîka her du jî li dijî ew ê Trump rawestiyan. Trump mewqifê xwe guhert Got tehdîdek da got heger Tirk Lê lê bêdeng maye. Heta niha bêdeng e. Da. Yanî got heger Tirk sînor bibezînin têkevin hundirê Sûriye ez ê aboriya wan hilweşînim. Baş e wa derbas bûn. Em ê vê fortayî bibînin yanî ewa yek. Du bi rastî li vir du îhtîmal heye. Îhtîmala yekê ku ev e planek be, planekî navnetewî be. Yanî em bêjin. Taban di siyasetê de ne her tişt xuya ye, gelek tiştê nexuya hene. Yanî plana em bêjin îhtîmala yekê ew ha bi ku bi rastî jî Tirk têkevin mentiqa Kurdistana Sûrî û tehcîrekî mezin çêbibe û yanî weke sînaryoyekî 91ê ku li Kurdistana Iraqê çêbû yanî tiştek wisa tê xuyanîkirin ji ber ku ewa sê saet nebûyê Operasyonê dest pê kir. Em dibînin li Kobanî dan, li Girê Spî dan, li Serêkaniyê dan, li Sedirbêsiyê teyare difirin, li li Qamişlo dan, li Dêrikê dan. Yanî heger ku ew lê nedin jî ew cemaetê dinê, ew cemaetê dinê. Eger heye ku ev operasyon giştî be. Çawa? Operasyon giştî be. Ne, mebest jê ew e yanî eger ku ne giştî be jî diyar e PYD dixwaze bike giştî. Ber ku daxwaza wan ji destpêkê yanî wan jiyana wan di şer de jiyana wan heye. Bê şer jiyan nikarin bikin. Yanî ka çi çi Amerîkiya wan agadar kiriye. Îro min xwend ku ma ew agadar kirine wê operasyon hebe. Ka PYD û birêveberiya xweser çi kirin? Çi yek rêzî di mala Kurdî çêkirin? Çi îhtiyat danîn? Her gotê me em ê şer bikin. Baş e tê çawa şer bike ku tu 100-200 cinî tînî ser sînor û sûretê Apo pêş wan dike û tu dibê em dev ji xaka xwe bernadin em ê şer bikin. Yanî ew bihane yek jê bihanê dide Tirkan. Ew yek dido wek ku exbara jî anha got mantiqa Qamişlo Dêrikê yanî wan dest pê kirî gule berdan. Yanî mumkin nîn li serê Kaniyê YPG û Tirk şer bikin û li Tirbespiyê jî li hevdu temaşe bikin. Yanî her şer çêbibe şer li ser sînor gişî bê çêkirin û PYD ji ewil jî tehdîd kir got mucerred operasyon dest pê bibe ême em ê 300 û 460 kîlometre em ê bikin agir. Yanî em ê cebheyê fire bikin. Ve ewha biya ewha bi wek me got di îhtîmal hene. Îhtîmala yekê ino bi rastî Tirk werin Têkevin Kurdistanê giştikî yanî bigên heya sînorê Iraqê taban ev xeterekî gelekî mezin e. 20,000 cêşa hur bi xwe re aniye û 100,000 leşkerê Tirk e bi tank û top û sîlah. Tê diyarkirin ku veya belkî bêtir ev îhtîmal rast be ji ber ku NATO jî elan kir û Amerîkiya jî elan kir got ême me Tirk ji parastina ezmanî me derxist yanî ji dijî firokewanî. Gerek teyarê Tirkî nikaribin li ser sînorê Sûrî. Lê em dibînin ji vê sedema çar saet bi balafirê ev 16 lê dide. Yanî bi rastî diyar e ji golwir. Baş e doktor li hember çi li hember çi li hember çi li ser çi bingehê Amerîka çireya kesk yan ji glopa kesk da Tirkiyê da ku êrîş bike? Min got gelek îhtîmalat hene yanî eva bi rastî tiştê got Sûrî dibe gelek zehmet e tibê ji bo çi. Yanî hingî mesalih muteşabik in, hingî hêz pir in, hingî danûstandin zor e, hingî kirîn û firotin zor e, hingî tebadil bi mesaliha re ew in. Yanî alîkî Rûs, alîkî Amerîkî, li alîkî Tirk, ji alîkî Îranî, ew ji alîkî Cêşil Hur, ji alîkî PYD û ji xeyrî wê ew grûpên museleh yanî Bi rastî saha Sûrî saha tesfiyet hîsabat e, dinya giştê hîsabatê xwe li wir safî dike. Ê lilesef şedîd îro êdî saha Kurdistana Sûrî bûye cihê tesfiya hîsabatê xelkê ne Sûrî û ê heqê yanî nirxê vê agirî vê kuştinê vê talanbûnê bide her xelkê me yê sivîl in yanî xelkê me yê sivîl. Îhtîmala di dua Ino wek ku mewqifê Emrîka, wek mewqifê Brîtanya, Fransa, Çekoslovakya, Brîtanya, Elmanya evan Umma Mutehîde yanî îro gişa elan kirin got ê me Tirkiya tehzîr kirin got nabî tu derbas bê eger got tu derbas be tedaiyat nî gelek xetîr li duwê hen. Yanî li vir jî îhtîmala dida ew e ino wek Seddam Husên Erdogan li serê xwe swar bûbe û ev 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 êrîş anîbe yanî tiştê baş jî ew bû Wezîrê Xariciya Rûsya li Kurdistanê bû li vir got ême îşê me pê nîne û ne jî hayê me jî heye çi di orta Tirka û Amerîka çêbûye lê piştî vegeriya Rûsya vê sibê Botîn bi Komîta Asayişa Netewî Rûsî rûniştinek kir û Tirk agadar kirin got nabe tu derbas bî. Nav sînorê Sûrî. Yanî îro em binerin hemû dewletê xwediyê vîto, bêjin Fransa, Brîtanya, Amerîka û Rûsya li dijî derbasbûna Tirkiyê ne û tiştê xweş jî ana berî ku derbasî stûdyo bibin û Fransa û Brîtanya daxwaz kirine Encûmena Asayîş, Meclis el Emin rûniştinekî serî bike ji bo guftûgokirin, ji bo vê rewşa hanê ev jî tiştekî balkêş û xweş e. Bimîne ez ê berê xwe bidim birêz Merwan Îdê, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye. Birêz Merwan, eger tu bi me re yî, tu dengê min dikî, sedema van êrîşan kî ye, kîjan alî bûn sedem ku bihaneyan ji Tirkiyê re vekin da ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin? Birêz Merwan, pirsa min ew bû ku sedema van êrişan çi ye? Kîjan alî bûn sedem da ku buhane ji Tirkiyê re vekirin da ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin? Dilxemgîn in dil bo van êrîşê beramberî miletê me tê. Bi rastî min tiştek ne ji nûçeyê we û ne ji report raportê we min rastî min deng nekir. Hin pirsgirêkên teknîkî xuyan hene deng de. Lê tiştê diyar e ino operasyona Tirkî û her wiha vê artêşa ku tê binasîn bi navê Artêşa Niştimanî ji xwe dest pê dest pê kiriye ji navbêna Serêkaniyê û Girê Spî de. Avaya ji xwe tê xala pêşî bû û belkî qonaxa yekem bû di wê rêkeftina ku di navbêna Amerîka û Tirkiya de hat ragihandin berî heyvekê. Ev xala yekemîn bû, bi rastî ev qonaxa yekemîn bû dest pê kir. Qonaxa bi şûn de ji xwe qonaxa didwa heye û qonaxa sisiya heye. Ji xwe ne diyar in û qonaxa didwa wê ji serê kaniyê heta kî Dêrikê be lê wê ji Girê Spî heta kî Kobanê be. Ana nehatiye diyarkirin. Lê bi rastî cem xabiniyê bû ino ji xwe helwesta helwesta Kîjan alî bû sedem Kîjan alî bû sedem ku buhane, hucce, ji Tirkiyê re vebin da ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin. Helbet ji xwe dema rexneyan gelekî teng e û dema me gelekî kurt e. Em naxwazin vegerin wan sebebên de sedemên berê, sedemên sereke ji xwe hebûn û nebûna pkk wek hêzekê ewlehî di Rojavayê Kurdistanê de û ji xwe partiya PYD ya ku bi ser pkk ve ye ew bû sebeba sedemên sereke yê ku ti carî ti hewldan nekirin ku yekrêziyê di navbêna tevgera siyasî kurdî Rojavayê Kurdistanê bike û her wiha pêkhatiyên herêmê bike. Ji xwe ew yekrêziya ku ew dibêje û ev rêveberiya ku wê hatiye hatiye avakirin ji xwe rêveberiyek tek alî ye û hin kesên ku di wê bi rastî di wê xêzikên dora wê digeriyan ew tenê ku bi ser wê ve ne lê kesên xwedî proje bi rastî heya nihaka dûrî dûrî wê rêveberiya hanê ne û gewel gelek hewldan hebûn ji xwe helbet û em herin yekrêziyekê ku em karibin van gefên tirka ku em ku ser Rojavayê Kurdistanê bi temamî tê kirin ku em li paş xînin ji xwe dema Efrînê ne gelekî dûr bû li ber çavê her kesî ye di wê demê de jî gelek hewldan me kirin wek Encûmena Niştimanî Kurdî û her wiha tevgera siyasî bi giştî li hundirê Rojavayê Kurdistanê Û helbet bi piştgirî û serperiştiya Serok Berzanî ino em karibin van kesana bînin rêkeftineke bi wan re bikin. Ji xwe yek ji pirsgirêkên sereke hebûna pkk di Rojavayê Kurdistanê de bû. Dihat xwestin û ji 2014 û 2015 de jî dihat xwestin ji PYD'ê guno wê girêdana di navbêna xwe û pkk de bibire. Ji xwe hola hola pirsgirêkan ya di navbêna pkk û hikûmeta Tirkî de ne Kur ku hejmara miletê wê digihe nêzî sîh melyonî, di wê degê kar karê xwe bike û xebata xwe bike û derfet jê re hebû ku karê siyasî bike û pirsgirêka kurdî baş qonaxa li pêş xîne, lê mixabin gera wê di hundirên van berjewendiyên van hin dewletin û hêzên ewlehî yê ê van dewleta ê ku dagirkirê miletê kurd in, Bêtir di berjewendiyê wê kar û xebata xwe dikir, destpêka wê wextê ku ha şoreşa Sûrî dest pê kir ji xwe diyar li ber çavê her kesî bû. Deva ku rêkeftin bi rejîmê re çêkir û deva ku rejîmê hemû deverên kurdî radestî wan kirin û bûn hêzên hêzên ewlehî ava kirin û ji xwe artêşek ava kirin û miletê kurd bi rengê dagirkiriyê hat bi war hat danûstandin. Ji xwe çi kesê ku xwe siyasî û kesên siyasetmar hew kesên rewşenbîr û kesên çalakvan yan binçav bûn ya di hepsa de bûn ya bazan dervî sînora ji bin gef û fişarên vê hêzê ku îro desthilatdar e li Rojavayê Kurdistanê. Baş e, çima Amerîka Amerîka çima bê helwest e? Çima helwêsta xwe ne zelal e? Amerîka bi rastî ne ne bê helwest e. Amerîka di ti qonaxa de wilo bi zelalî danûstandin bi alîgirê xwe nekirî û hevpeymanê xwe nekirine. Amerîka ji roja roj de dibêje ti rêkeftinên siyasî di navbêna me û vê rêveberiya hanê tune, ti rêkeftinên siyasî di navbêna me û PYD'ê tune, ev hêzek ewlehî ye, hêzek eskerî ye, em wan bi kar tînin dijî terorê. Dema ku teror xelas bi ti pirsgirê ti ti pêwendiyê me bi wan re namîne û ti pêwîstiyê me bi wan re namîne. Ji ber vî hewî jî bi zelalî Trump berî salekê jî di Twitterekê digot ku em ê hêzê xwe vekişînin ti yanî ti sebebê ku bihêle pêwîstî hebe ku no hêzê me di hundirê di Sûriyê de bimînin nemîne em ê vekişin. Wê çaxê jî gelek ê wek sînatorên Amerîkî û hin ji xwe hêzên mîna Serok Berzanî û hêzên navnetewî gelek daxwaz kirin ji Serok Trump ku hebekî li paş xîne dema dem hîn ne dema ku hûn jê vekişin hîneke teror heye hîneke xelayên evê gorazayîn hene heta kî evana bi dawî bibin. Evaya li paş ket salekê teqrîben li paş ket. Ana jî ji xwe rêkeftinek diyar e, rêkeftinek ewlehî heye di navbêna Amerîka û di navbêna Tirka de. Sê xalên sereke jê hat xuyanêkirin, yek jê odeyeke ji bo operasyonê bê avakirin li Orfayê û ji xwe hat avakirin, ya din hin dewriyatên hevbeş di navbêna Amerîkî û navbêna Tirka de ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin wek qonaxa yekem di navbêna Serê Kaniyê û di navbêna Girê Spî de û ji xwe avaya jî cî bi cî hat. Ya di dua qonaxê mişûn de. Lê Amerîka hevekî bi bênfireyî danûstandin bi vê mesela hanê dikir û Kurd Tirk Tirk gelekê bi lez ev mesela hanê dişopand ji xwe sebebek sereke jî heye ino Erdogan dixwaze ji wan pirsgirêkê xwe nî navxweyî baz de. Ji xwe hin pirsgirêkên hene di nav partiya wî de wek AKP ew perçebûnê ku di hundirê partiya wî çêdibe ya din Opozisyona Tirkî ku dixwaze mesela van kesên penaber yên Sûrî yê ku li hundirê Tirka dijîn we ya îstiqlal dikirin ji bona ku şikenandina Erdogan di demên bê de. Ji ber vî hew jî Tirkî tehdîden jî Erdogan û hizba wî hizba AKP dixwest ji hundir baz ezematê hundir baz de û bilez vê rêkeftina hanê cî bi cî bike. Li heya radeyekê jî Amerîka dixwest wê ragire lê bi rastî ev mesela hanê derbas bû. Divê her qonaxa di dua yek ji wan xalên ji xwe sereke yê ku Erdogan dawê li Amerîkana dike ino ne bes pkk yên ku kesên biyanî ne, ne ji ê Rojavayê Kurdistanê ne yanî kesên ku ji Kurdistana Bakur in yê ê Rojhilat in. Tenê divê ji vê herêma hanê derkeve. Het çi kesê ku heta li Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku kesên zarê vî vê herêmê ne, divê heta wan jî derxîne. Ji xwe wek şertekên bi rastî tecîzî bû ser Amerîkana heya heradeyê Amerîka karîbû wan rawestîne lê giya qonaxekê Tirk xwe da axera. Çima Amerîka meselen nexwest ber bigire li ber Tirka jî, ji xwe di gelek doseyan de Amerîka pêwîstiya wî bi Tirka heye. Yek jê ino Tirk beşeke sereke yê ji Hilfê NATO ya di dua hêzek pir mezin e di vê Hilfê hanê de dewletek zelhêz xwedî iqtîsadek pir mezin e di vê herêma hanê de. Bi hacet û pêwîstiya wê pê heye ku wê navê ji himêza Rûsa û her wiha Îranî ye. Ya din ya sebeban herî sereke nexwest Tirka aciz bike û xwest Tirka razî bike, mewdûê ewlehiya Îsraîl dereca sereke evaya ji ewlewiyatê Amerîkana ye. Mewdûê Sefqet el Qern ya ku di navbêna Filistîniya û Îsraîliya de tê guftûgokirin di vê merhilê qonaxa hanê de gelek melefat û dosyeyên di vê mesela hanê hatî girêdan, Amerîka bi wê mijûl e bêtir ji wed'ê Kurdistanê û Kurdistana Rojava. Baş e. Belê temaşevan hêja carek din ez dixwazim dubare bikim ku ev dîmenên ku li ser ekrana Ark TV hûn dibînin dîmenên bajarê Serê Kaniyê ne zindî ne ji kanala Kurdistan 24 me biriye. Wekû diyar e li vû tevgereke baş di otombîlan de heye ku Wek em zanin ku yekem car bajarê Serê Kaniyê îro hate. Armanckirin piştre hin gund li derdora Girê Spiyê. Carek din ez dixwazim dubare bikim ku îro pêşhateyên dawiyê yan jî nûçeyên herî girîng çi bûn. Gundê Mişêrfê yê Rojavayê Serêkaniyê hate bombebarankirin yan jî êrişên asmanî ji aliyê Tirkiyê ve li ser wî gundî hatin encamdan. Li gorî ajansa Sana ya ser rejîma Sûriyê ve dibêje ku balafirên Tirkiyê baragehên yan jî navendên leşkerî yên Qesedê li her du gundên El Esedî û Bîr Nuh yên rojhilata bajarê Serê Kaniyê Rojavayê Kurdistanê armanc kirin. Her wiha li heman navenda bajarê Serê Kaniyê Navenda El Sewame ku bi Saylo tê naskirin hatiye armanckirin. Her wiha Qeryet El Sefeh gundê Sefeh yê Serê Kaniyê hatiye armanckirin. Belê, belê temaşevan hêja carek din ez ê berê xwe bidim Qamişlo da ku em zanibin rewş çawa ye. Sebrî eger tu ji me re behsa rewşê bikî ka niha rewş çawa ye? Topbaran, bombebaran hene, rewş aram bûye, aram nebûye, elektrîk hatiye, nehatiye, înternet heye, tune ye? Li vê gavê rewş li Qamişlo aram e, lê hê jî metirsî heye di nava welatiyan de, lê topbaran sekinî vê gavê û taxên ku hatin topbarakirin taxa Zeydî ye lê ku me got û herwiha gundê Sêgirka ê ku li rojhilatî Qamişlo dikeve li ser sînor li aliyê Nisêbînê li wê derê hinek malbatên ê wê taxê Dev jê malê xwe berdabûn çûbûn ber axên lê ku min ji bersiya mûşer xaket ti metirsiya wilo hê tişkî balkêş çê nebûye topbaran tiştek li vê dê li Qamişlo rû nedaye lê metirsiyek mezin di nava welatiyan de heye bazar zû hatin girtin xelk hemû ber bi malê xwe diçûn. Wek ku tê zanîn li ev rewşa ku li va deverê jî çêbûye topbarana a ku li ser serê kaniyê û derdora wêna û li tevaya bajarê li ser sînor ê rojavayê çêbûye. Ev dihêle ku welatî bi giştî li hemû deverên kurdî di metirsiyekê de bijîn. Wek ku agahiyên ku gihiştin me li serê kaniyê di nava bajar bi xwe de ti topbaran çênebûye lê li derdora wê çêbûye li gundên ê rojhilatî Baş e li gor agahiyên ji we re hatine Sabrî. Li gor agahiyên ji we re hatine ji serê kaniyê niha rewş li wê derê çawa ye? Niha rewş li wê derê ev demek e ku topbaran hatiye rawestandin lê welatî gelekî metirsî pir mezin ket nava welatiyan de tevlî ku topbaran hatiye rawestandin jî lê ew ditirsin ku carek dî dest pê bike di bi şev an demin di de ji bo wilo gelek koçberî jî ji wê derê çêbûye ber bi bajarên dî yê kurdî berê xwe didin wan bajara lê wekû ku hate Agahdarkirin ji kesên li wê derê ku dijîn û ev demeke ku li vê kelî van kêlîka de hatiye rawestandin û topbarankirin. Hêlên peywendiyan, elektrîk, enternet çawa ye? Li bajarê Qamişlo ji ji doh de li gelek taxan elektrîk hatibû birîn heta vê gavê ana berî çend kêliyan li taxna elektrîk dîsa vegeriya. Lê li taxên dî jî hê jî nehatiye. Elektrîk bi tevayî ji doh vê ne baş bû li hatibû birîn. Ew jî em nizanin çi sedema wê ye ku girêdayî bi van bûyera an kêşeyên dî hene. Lê vê li taxna elektrîk hatiye dan. Baş. Înternet jî heta niha li bajarê Qamişlo baş e heye nehatiye birîn. Baş e Sabrî em dixwazin tu li gel me bimîne. Baş e, hevkarê me dibêjin Ehmed jî, Ehmed Sofî ew jî nûçegihanê me ji Dêrikê ew jî bi me re amade ye. Ehmed, em dixwazin tu bêhtir ji me re behsa horgiliyan bikî. Gelo tu pêşatayên dawiyê, pêşatayên dawiyê cem te çawa ne? Tu guhartin çêbûn, çênebûn, rewş çawa ye niha cem we? Îro Berû Merxebê re çend mûş çend cihên wek yani timsekî peyda kir li. Rewş giştî baş e niha. Yani niha rewş aram bûye kak Ehmed? Belê belê aram e ew hinekî ew gurê bîn ew dengê bihîstin çend ciha ketin bi rastî teza agahî jî li dest me neketine yanî xisarê wa wa mûşteka çi bûne lê bi giştî rewş aram e kes her kes malê xwe ne xelkê bajêr bajêr dibe. Ehmed eger çi agahî derbarê bajarê Serêkanî li cem we hene? Rastî em yanî rewşa Serêkanî em li televîzyonê dişopînin. Rewş yanî ew operasyon dest pê wek dîtir agahiyên taybet rastî dest me nakin ser rewşa Serêkanî na. Baş e Ehmed, li gor agahiyên bi ber destê me ketine dibêjin malên ku welatiyên Kurd yên ku li serê kaniyê dema ku ji malan xwe derdikevin PYD yan jî QSD derbasî wan malan dibin û Belê. Belê. Ahmed. Belê belê ev tera Li gor agahiyên ber destê me ketine dibêjin ku QSD dema ku derbasî li bajarê Serêkanî derbasî nava malan dibin û li wê derê wek ku muqaweme dest pê kirine. Çi agahiyên we ser vê yekê hene? Bi rastî ew li cem me nebû. Ew tê yanî ku kes leşker derhat bibe yan bajêr bibe li cem me nehatiye dîtin nebûye. Baş. Belê temaşevanên hêja belê tema Baş e Ehmed em dixwazin tu li gel min bimînî tu û Sabrî gelek spas niha me me carek din li we vegerin lê hin agahiyên nû gihiştine ber destê me em ê ji we re bixwînin dibêjin li Dêrikê baregehên PYD'ê li gundê Borza Elzihêriyê El-Hakîmiyê, El-Hikmiyê, hatine rûdan, her wiha pevçûn li gundê El-Carûdiyê yê Sînûrî Her wiha pevçûn li gundê Carûdiyê çêdibin. Li Tirbespiyê pevçûn li nêzîkî gundê Tilcîhan, Kêl Hesnak û Dêrina Qolinga yê Sînûrî hat têne rûdan. Li bajarê Qamişlo du mûşek li Gundê Sêgirka û taxên Qedûrbek, Zeytûniyê, Qenat Siwês ketine. Li serê kaniyê pêla derbederiyê berdewam e û niha topbaran yan jî bombebaran hatiye rawestandin ku beriya demekê gundê Sefih, gundê Mişarfe hatibû armanc kirin. Li Girê Spiyê ew jî li gorî agahiyên berdestê me ketine li Girê Spî Til Abyad ku pêla derbederiyê berdewam e ji aliyê xelkên wê ve û topbaran û bombebaran niha rawestiye piştî ku baregehên PYD'ê li wî bajarokê hatin armanc kirin. Her wiha li bajarokê Eyn Îse li wir jî hin baregeh baregehên Qesedê hatin armanc kirin. Carek din ez ê dubare bikim temaşevanên hêja ku li Dêrîkê baregehên PYD li gundê Borza, Elzihêriyê, Elhikmiyê her wiha pevçûn navbera Tirkiye û Qesedê de li gundê Elcarûdiyê yê sînorî gundê gundê Elhekemiyê biburin gundê Elhekemiyê û Elzihêriyê Elhekemiyê hatibûn armanc kirin. Her wiha gundê Borza yê ser bi Dêrikê ve li wê derê baregehên PYD'ê hatibûn armanc kirin. Li gundê Elcarûdî yê Sînûrî pevçûn di navbera her du aliyan de li wê derê rûdan. Li Tirbespiyê pevçûn li gundê Tilcîhan, Kêl Hesnak û Dêrna Qulinga ku ew gund sînorî ye hatibûn rûdan. Li bajarê Qamişlo carek din ez ê dubare bikim. Du mûşek li ser gundê Sêgirga ketibûn û her wiha her yek ji taxên Qedûrbek, Elzeytûniyê û Qenet Swês hatibûn armanckirin. Li serê kaniyê Pêla derbederiyê berdewam e û rewş niha aram e, topbaran û bombebaran hatiye rawestandin û ew yek jî nûçegihanê me jî ew yek piştrast kirin. Lê li Serêkaniyê baregehên PYD li bajêr û derdora wê wekû Qerît Sefeh û Qerît Mişarfe yên baregehên PYD bûn hatibûn armanckirin. Li bajarokê Girê Spî wekû agahiyên ber destê me ketine ku Pêla derbederiyê berdewam e lê armanckirin û êrîş, topbarankirin û bombebarankirin niha di vê demê de hatiye rawestandin piştî ku hejmarek ji baregehên PYD'ê li wî bajarokî hatin armanckirin. Ji aliyê xwe ve ji derên xwecihî ji me re dane zanîn ku li bajarokê Eyn Îse jî Hin baregehên ser bi PYD ve yan jî hin baregehên ser bi Qesedê ve hatine armanc kirin. Belê temaşevan hêja di romala xwe de em bi we re berdewam in wek em zanin ku îro Baş. Belê, belê temaşevan hêja agahiyên nû bi berdestê me ketine ji serê kaniyê dibêjin ku her malek em bêjin malbata Kurd cê derketibe qesedê derbasê wî malî wê malê dibe û li kolanan dolaban yan jî tayan tekeran dişawitînin da ku bêjin teşwîşê li ser balafirên Tirkiyê bikin ku wekû jêderên xwecihî ji me re dane zanîn û tekez kirine ku derbasî malan dibin wekû berxwedana serdemê wekû çawa li Efrînê li wê derê jî dest pê kiriye. Carek din ez ê dubare bikim ku li bajarê Serêkaniyê li navenda bajarê Serêkaniyê li kolanan dolabên otombêlan qesedê dişewitînin da ku teşwîşê li ser balafirên Tirkiyê bikin û baregehên wan armanc nekin. Her wiha malên ku hatine derxistin, mal malbatên ku ji malên xwe derketine wekû me amaje amaje pê kiriye ku pêla derbederiyê berfireh ji bajarê Serêkaniyê dest pê kiriye. Qesedê derbasî wan malan dibe da ku wekû baregeh ji xwe re bistîne û li kolanan dolabên otombêlan dişewitînin da ku teşwîşê li ser balafirên Tirkiyê bikin. Ev dîmenên hûn dibînin ev jî ji kanala Kurdistan 24 in. Zindî ji bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ne ku ew bajar yekem car hate armanckirin piştî ku operasyona Tirkiyê ya ku nav lê dikin Kaniya Aştiyê Yekem car Serêkanî û Girê Spî dest pê kir êrîş wekû xuya ye pêla derbederiyê berfereh dest pê kiriye. Lê wekû nûçe cîhanên me ji me re gotine ku rewş niha bi giştî li Qamişlo li Dêrikê li derdora wê aram e topbaran û bombebaran û êrîş hatine rawestandin. Lê li hin cihan wekû Dêrik û Qamişlo qesedê dest bi êrîşan kiribû lewma Tirkiyê ew êrîş wekû bersiv dan. Lê operasyona ku demijmêr 4 dest pê kiriye ew êrîş ji aliyê Tirkiyê ve dest pê kirin û ew yek ji aliyê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ve hate ragihandin ku operasyona wan dest pê kiriye. Piştî wê ew nûçe belav bûn, di encamê de pêleke derbederiyê berfireh ji aliyê welatiyên wê ve hatin encamdan. Belê temaşevanê hêja carek din ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Doktor Kawa Ezîzî. Doktor helwêsta rejîmê wê çawa be? Rejîma Esed. Bê mewqif bû û wan jî xwe tehdîdek dan Qesed her tişt wan dakiriye aga li xwe bin hûn xwe bi xwe xwe wan danekin lê piştî nîvro piştî Rûsya mewqif da û li dijî tedexula Tirkiyê di Sûriye de êdî ew jî hatine deng. Gotin û ew tiştê ku Tirk dikin ew. Pêşelkirina yasayên nûdewletî ye, bezandina sînorê netewî Sûrî ye li dijî serweriya Sûriyê û her wiha gotin û Tirkiye firawanxwazî yanî tewesû an jî berfirehkirina hejmûna xwe istimar ew îhtîlal çi dixwazin bêjin dagirkirina erdê Sûrî yanî itmaê wê di dagirkirina erdê Sûrî de heye. Eva mewqifekî wanî baş bû. Lê heta niha wa diyar e jî wek aniha jî hinek ew me xwendin. Bi rastî yanî cîhan giş hatiye deng li ser vê meselê. Ev jî cihê kêfxweşiyê ye ji bo xelkê me û mişkile diçe Meclis-il Emin. Cîhan wê karibin van operasyonan rawestînin. Yanî heger ku ranewestin jî ew ê Tirkî qelenekî zor giran bide û paş ku operasyona xwe xelas ke yanî mumkin e biryarek dewlî hebe bi derxistina wê û parastina xelkê herêmê. Yanî Gelek caran ji wilo merov difikire wek îhtîmala 91ê senaryoya Kurdistana Iraqê tê kirin yani. Û gelek beyanat jî derketine anha ino Amerîka ev tişt kir bi erebî dibên istidrac. Yani kişandina Sûrî bo nav gola xwîna Sûrî. Ew qelena giran ya ku tu behs dikî wê çi keraset were serê Tirkiyê? Yani dibên uqubatê navnetewî ne ên aborî ne ê aborî ê siyasî ên li ser astê neteweyê girtokan û her wiha îtîraf kirin bi Kurdan. Yani wek mada 688 li Kurdistana Iraqê xwe tê got derket mentiqa Amîna tehdîd bû. Got grûpek etnîk heye bi ku navê Kurd ne Ereb in ne Tirk in ne Furs in êrîşê cinosayd ser wan heye divê ku bêne parastin. Yanî ez bi hêvî me ez bi hêvî me tiştek wisa ji bo Kurdê Sûrî jî çêbibe û destpêka şer de Brîtanya Fransa wê sibê ev êrîşa Tirkî bavên Encûmena Asayîş. Baş e doktor ev operasyon ya ku dest pê kiriye eger heye ku bi hemahengî bi tensîq navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de be. Yani destê rejîmê tê de hebe. Fi nihaya rejîm ti mewqifê xwe nîne. Yani rejîm îro qerara wê nema destê wê de ye. Qerara hukmê gog li mintiqa bin destê rejîmê dibe. Yani ji aliyekê de Îranî ne û ji aliyekî dî de Rûs in. Fe ne ji mesleha Rûsayê û ne ji mesleha Îraniyayê hejmûna Tirkiye li hundirê Sûrî zêde bibe û xakekî nû bixe bin destê xwe û taybet jî mentiqa Rojhilatî Furat ku neft tê de ye û av tê de ye û xak tê de ye û ew xakekî wilo zengîn e ku ew nekeve bin destê Tirkî. Her wiha ne li mesleha Siûdiyeyê ne li mesleha Ewropayê yanî ne li mesleha kesekî îro Tirkî wilo bi vê şiklê hanê teserruf bike û bi raya min jî Yanî dinya ku wilo bi bînfirehî temaşeyî çalakiyên yan cûlana livandin karê tund ê ku Îranî û Tirk dikin di mentiqa Rojhilata Naverast de bi rastî jî mero wilo yanî fikir dike ku hêdî hêdî him Ewropî û him Amerîkî û him Rûs van her du dewleta dikişînin şerekî Baş. Dikişînin ciyê ku problemê hebe ku nikar bi cihê derkevin yanî. Baş. Û fin nîhaye, fin nîhaye dora wan e. Dora wan tê piştê Baş e hemû doktor van me li gel min bimîne ez ê carek din berê xwe bidim Qamişlo. Siyasetmedar Mihemed Ebdê dê li gel me be. Birêz Mihemed dema te baş be rewşa Qamişlo niha di vê demê de çawa ye? Dem baş ji te û hemî temaşevanên Arif TV re û mêvan li te re. Rewşa Qamişlo ta niha beriya demekê hinek teqîmî hebû ji layê çêbûbûn. Ew jî hinek baregehên tê xuyanî kirin ê ku bi ser Rêveberiya Xweser ve li hin cihan çêbûbûn li aliyê Bakurê Qamişlo Sêgirka û em wiha li bakurê Qudûrbek Zeytûniyê hinek teqîn çêbûbûn. Lê niha rewş bi giştî rewş aram e û. Sedema birêz Mihemed, sedema ku Qesedê dest bi êrîşan kiriye ji Qamişlo bi taybet çi bûn? Çima Qesedê dest bi êrîşan ji Qamişlo kir? Birêz Mihemed. Diyar e peywendî hate birîn heta ku peywendî were girêdan careke din ez ê berê xwe bidim birêz Mihemed Ebdî. Birêz Merwan eger tu li gel min î Birêz Merwan di nerîna te de op baş e hevkarê me dibêjin birêz Mihemed Ebdê vegeriya. Birêz berdewam ke. Diyara carek din çû. Birêz Mihemed çû. Belê. Hevkarê me dibêjin birêz Mihemed çû peywendî hatiye birîn. Baş e. Birêz Merwan di nerîna de operasyon heta kengî wê berdewam be yan wê bi tenê herêmên sînorî li xwe bigire? Birêz Merwan. Operasyon wê heta kengî berdewam be, wê operasyoneke berfireh be wek ya operasyona Efrînê yan wê sînordar be bi tenê herêmên sînorî yên ku li ser Rojavayê Kurdistanê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de yan jî Tirkiyê de bibirin wê li xwe bigirin. Ne ji xwe ew yanî tiştê ku hatî xuyanêkirin, diyarkirin ji wê rêkeftina ewlehî ya di navbêna Amerîka û Tirka de wê ji 5 kîlometr heya 15 kîlometr tenê ev ya ji Tirka rê karin derbasî vê herêma hanê bibin. Ji xwe wek qonaxa yekem me berê jî got navbêna Segrê Spî heta kî serê Kaniyeyê aneke. Lê daxwaza Tirka zêdî wilo yê bi rastî. Tirk dixwazin yanî hemû rojhilatê Firatê gişî di bin dest xwe xînin. Çi devera ku Hêza Sûriya Demokrat tê de beşdar e, Tirkiyê dixwaze têkeve wê herêmê bi temamî. Yanî heta muhafiza Hesekê û Dêrê û Reqa dixwaze bin dest xwe xîne. Lê çiqasî ev operasyon wê berdewam be, ew ya dimîne li ser bi rastî mesailên leşkerî ne muteliq bi wan meselen heger berevanî hebe di vê xeta hanê de heya çi radeye berevanî wê hebe wê tune be wê ya bi rastî bi vêya vê mesela hanê bi girêdayî. Lê metirsiya menî bi rastî zêde ilo ew ezmûna Efrînê dubare bibe. Ji ber vî hawî jî Yanî divê em bi rastî em wek Kurd bi temamî jî û taybet jî Encumena Niştimanî Kurdî û çi hemû hêsê ku li ser vê xaka hanê dijîn divê em xwedî helwest bin. Yanî bi rastî nehelwestiya me divê vê vê dema hanê dê beramberî van kiryara bi rastî em ê sûcdar bin di ber miletê xwe tev de jî û her wiha di ber zarokê xwe de jî di paşerojê de. Rast e çi hewldanê heyî hatî kirin, Encumena Niştimanî di van meselana de çi derfetê li ber destê wan heyî kirin, ji xwe hemû hêzên navnetewî ji Amerîka û ji Ewropa û ji gişa hatî dîtin ser vê mesela hanê û gelek ev mesela hanê hatî guftugo kirin. Lê kesê ku pirsgirêka li ber van rêkeftina dike, Ino em bigin yekrêziya mala kurdî go em karibin bi rastî tirka ji xwe tirkî em bêjin ew bêjin dewlet dagirkir e îro ro Efrînê hatî dagirkirin ji hêla tirka be. Bi rastî em naxwazin ev tecrûbe hanê ca li rojhilatê Firatê jî dubare bibe. Ji ber vî hewî jî em bi hacetê yekrêziya mala kurdî ne. Yekrêziya mala kurdî tê xwestin ji PYD û ji vê rêveberiya PYD û bi rastî Pkk divê bi rastî wed'ê Kurdê Sûrî bi ber çavê xwe bîne. Pkk divê ji herêmê derkeve da ku ew hicet û ew qîlê ku destê Tirka de ne û dibe sebebin sereke ku êrîşî vê herêma hanê dike û ew qîla hanê min ji dest wan derxîne. Yan din jî ev kesê ku em dibêjin em hevbeşî hev in divê di vî welatê hanê de em hevbeş jiyanek hevbeş me ji sedê sala di bi hevdûr kirî û heta nihaka jî Em hevbeşê wan di opozisyona Sûrî de û her wiha de em di şoreşa Sûrî de em wek Kurd em kesên yekem bûn ê ku em beşdarî vê şoreşa hanê bûne. Çê nabe ku dest ji Idlibê berdin û ji dev Hemayê berdin û her wiha ji dev Xûta berdan û ji dev ji dev her derdorî Şamê tev da berdanê. Îro ro hatine bi tirkar alîkar in û êrîşî menatiqê Kurda dikin. Bi rastî ew yekrêziya û ew hevbeşiya jiyanê ya ku di navbeyna Kurda û Ereba îro ro bi rastî bûyî cê metirsîk mezin. Bûyî cê metirsîk mezin ku no sibe em di mesela û hevbeşiya jiyanê ku em hevdû re berdewam bikin wê bi rastî ev ya gelekî zehmet be. Ev kesana divê li xwe vegerin. Îro ro mesaelê Tirka û êrîşê Tirka li ser vê herêma hanê bi rastî êrîşên siyasî ne, bêtir ji êrîşên ino mesaelên ewlehî ne. Mesaelê ewlehî her kes dizane, kesê ku bi vana re alîkar bûn vê hêza ku îro desthilatdar bûn di herêma Kurdistana Kurdistana Rojava de ji 2011 heya 2015 kes wek Tirka û hêzên ewlehî ji Tirka ku bi wan re ne alîkar bû ev sînoraya giştir li ber wan vekirîbû. Ji ber vî hawî jî ev operasyona hanê operasyonek bêtir armancên wê siyasî ne, bêtir ku armancên ewlehî ne. Tu gule ji hêla me ve ji Rojavayê Kurdistanê nehatî teqandin bi hêla Tirka ve. Em giş jî dizanin Tirk naxwaze mala Kurdî ser hev be. Tirk yanî gava ku Tirk bi rastî Dil êşê me ba îro ro yanî mesela tu hedefa te pkk yî. Tu ji bo tiştê miletê kurd bi temamî bibide ber xwe. Divê ev tişta ya li cem tirka diyar be. Ji xwe Rojavayê Kurdistanê heye. Kare Başûr di riya Serok Berzanî re hevdîtinê bike, diyalogê bike bi bi Encûmena Niştimanî Kurdî re. Pêşmergê me hene, pêşmergê roj hene. Îro ro heger bebesta te jê nedagirkiriya vê herêma hanê be, Dê ji bo çi artêşa niştimanî bi xwe re bîne? Ev artêşa ku ji arkê wê ye ku îro berevaniye di Idlibê dibike û di Hemayê de di van deverê hanê dibike, îro ji arkê me yê wek Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku em pêşmergê me yî roj em derbas kin, derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin û berevaniyê di ber xaka xwe bikin. Ma ku îro ku em berevaniyê di ber xaka xwe nekin, em ê kengî berevaniyê di ber xaka xwe bikin? Di wir de mizdaqiya rastî û nerastiya Tirka de tên destnîşankirin. Baş. Gelek spas ji bo birêz Merwan Îdê, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Belê temaşevanê hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya romala xwe. Lê em ê careke din bi we re vegerin di demijmêrên bê de. Her wiha spasiya mêvanê xwe li stûdyo birêz Doktor Kawa Ezîzî, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku û ji Qamişlo Sebrî Fexrî nûçegihanê me, her wiha ji Dêrikê nûçegihanê me Ehmed Sofî. Gelek spas ji bo we jî temaşevanên hêja rûmela me ya taybet ji operasyona leşkerî ya ku Tirkiyê dest pê kiriye demijmêra yekê bi dawî hat. Lê demijmêrên bê de careke din em ê bi hevdu re vegerin. Gelek spas ji bo şopandina we.